Em ê çîne Zaxo, Mişîr Mihemed Qaymeqamê Zaxo mêvanê me vê sibê. Kak Mişîr, dem baş. Dengê min tê ne wisa niha? Zor spas. Belê, belê. Dê baş e. Belê dem baş. Kak Mişîr, van 10-11 rojan em jî dişopînîn li Zaxo heyecaneke zor heye. Bi 10,000 kesan şevane li Kornîşê berhev dibin. Sîmayekî gelekî ciyawaz û taybet daye. Dibe ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê jî Zaxo li ahengan bêguman pêşrew be, bedewtir be, ciyawaztir be. Kewata hatina geşkeran gelo di astê texmîna we de bûye? Rewş çawa ye? Belê, zor spas. Şanazî be bo sala sê li dîfê ke ev ahengê ku li dîmahiya salê têne encamdan. Li astê wê planê ne ew plana pêştir bo hatiye danan çunkî ev verêja Planekî bî ku pêştir kar ser hatiye encamdan, ew jî ku bi hikmê hindê Zaxo ji bilî ku senterekê yê siyasiyê giring e, yê cografiyê giring e, yê aboriyê yê giring e, yê bazirganiyê giring e, senterekê geştuguzariyê zorê giring e. Di mawê karnama Hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîna nehê de girîngiyeka êkcar zor bi vî kertî hate dan. Armanc jî ev e ku ev plana geştyarî bi xelkekê bête nasandin. Pêşî encamdana evan ahenga cihê pêwîst di van sê salê çûyî de bo geştyara wekû hotêl û motêl û restorant û cihê di vehewandinê yê tatîne berhevkirinê û girêdana wan cihê geştguzarî pêk ve hebîye. Ji ber hindê ev eger tête têbînîkirinê sal bo sal rêkûpêktir û bi xemiltir e. Ewa ku me pêşbînî kirî ta noke di astê planê de ne. Heme cûriya wê pê ve diyar e ji salê çûyî çunku ew mêvanê di em dibînîn ji bilî ku ji parçîdiyê Kurdistanê ne, beşekê wan ji dewletên erebî ne, beşekê wan ji Tirkiye ne bi rêka firokxana seredana Zaxo dikin. Kewata hîç jimarek li ber dest heye? Ku di van rojan de çand geştyar hatine Zaxo, li ser astê navxwe û derve jî. Ew belê ew ku Rêveberiya Geştûguzarê me ragihandî ta noke pitirî 70,000 kesa seredana ya Zaxo kiriye. Ew plana ku pêşbînî tête kirinê bête derbaskirinê sala par derbas bibit bo 100,000 kesa pitirî ew rêja ku desteya geştuguzar ragihandî pitiriya wê rêjê seredana Zaxo bikitin. Kewata madem Zaxo wisa qerebalix dibe, xelk wisa seredana wê dike, bêguman pêwîstî bi komeke rêkaran heye. Hem desteberkirina ewlehiyê, hem şêwazê teamula xelkî digel van geştkaran, hem jî ji aliyê dabînkirina xizmetguzariyên din. Kewata di vî çarçovî de gelo amadekariyên baş hatine kirin? Belê bi tekîd xelkê Zaxo bi xwe xelkekê mêvandost e yanî ew xelkê ku seredana Zaxo dikitin wekû xudanê Zaxo dibînin ev e xaleka werçerxanê ya geleka giring e ku bi dilekê vekirî pêşwaziya evan mêvanan dikir. Zêdebarî hindê bo plana emnî ya parastina evan cihê geştûguzarî bo parastina serdankera planeka emnî ya tukmeya hatiye danandinê. Hemî rêveberiyên me yê emnî pişikdar in di evê planê de. Zêdebarî hindê ev dam û dezgayê xizmetguzarî berdewamê di xizmetkirinê de. Ji bilî hindê jî ev devera ya geştuguzarî eger em bêjin nexweşxana xwe ya taybet ya gerok heye. Ew xizmetguzarî û pêdawîstiyê pêwîst bo ferahemkirina keş û hewayekê guncay gel prosesa ya geştiyariyê ta tîne berhevkirinê. Belê. Kewata êdî Zaxo sîmayeke dî niha bi xwe ve girtiye. Ev e sê sala weke te jî gotî. Êdî çavê her kesekê lê ye. Dema ku helketineke wisa hebe êdî kal Zaxo dê çi hête kirin gelo? Kewata ji bilî ewa niha heye, plana we çi ye bo dahatî? Belê bi tekîd planeka dirêjxayen e. Eva ta halê hazir hatiye encamdan hemî cihê geştguzarî ku 56 cihê tomar kirîne yê ta tîne sexbêrkirinê. Bes xala here pês ku kornîşê Zaxo ye qonaxa êkê piştî dîmayê katî. Beşekî qonaxa duê jî ke yê hatiye vekirinê ew girêdana beyna Pira Delal û Kelha Zaxo û bazarê Kevnê Zaxo ew beşe. Pêşî 20 rojayê ketiye xizmetkirina xizmeta hawelatiya û geştyara de. Berdewamîdan bi qonaxa duê ya Kornîşî ê te danê ku 80 salê derbas bûye. Piştî ew ê planê plana ya sêyê beşê sêyê ku kîlometre ku 200 metre qonaxa sêyê ya Kornîşî ne dê ê te dîmayekînan tekîd te bi dîmayekînana her sê qonaxa dê kartêkirineka baştir hebit û dê şêt rêjeyeka zor ya serdanker û geştyara dê bi xwe vegiritin. Kewata ji bilî wê madam wisa ye xelkekê gelek qista zaxwe dike otêl û motêl gelo wekû pêwîst hene yanî cihê vehewandina xelkê? Belê. Belê bi tekîd destpêka axiftinê di xwe de min îşaret pê kir. Bernameyekê plan darêjtî bîye di mawê borî de ku behs li pêşêxistina plana geştyarî hatiye kirinê li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo bi taybet li Zaxo ferahemkirin û berhevkirina wan alavên temamkerê prosesa geştyarî bîne ku hotêl û motêl û restorandên nayab hatine vekirinê. Zêdebarî hindê beşekiş ew kemera rûberê erdî ew ê hawlatiya ew ê rexûdûrê cihê geştyarî bi du rêkara handan bo ewan hawlatiya çê bî ku bikine cihê geştyarî hem rastvekirina master planê û rastvekirina regezî bijarda duê jî ew bî ku bêne xomalkirinê bo hikûmetê. Ya dilxweşker ew bî ku hawlatiya Milê xwe di ber hindê rabir ku pişikdar bin vê prosesê de. Ev rûke beşekî giringê wî jî kî ketiye xizmetkirina kornîş û prosesa geştiyerî ye. Belê kak Mişêr, elbete dema ku cihek bi vê awayî geşê dike, bihayê xaniyan û erdan jî giran dibe. Êdî serinc ser heye. Bo vê yekê rewş çawa ye? Belê, bi tekîd ev xizmetguzariyê giştî ev ê ku li vî mawê sê salê di borî de hatine encamdan, bi giştî bihayê erd û xaniya bilind kiriye. Ji ber ku xizmetguzariyê pêwîst ji aliyê hikûmetê bo berderê her malekî hatine birinê û xizmetguzariyê bi kualitî. Ev devera geştyarî kemera yekê Kemera bazirganî sadê sadê berz bûye bihayê erd û xaniya. Kemera akincîbûnê jî 40 sadê hatiye berzkirin. Bi tekîd jî ke ev e êk ji van siyasetê di hikûmetê bî ku mifayê hawlatiya tê de bûye. Ji sedê 90 têyaçûna geşkarên Herêma Kurdistanê bi taybetî li devera Behdînan bo Tirkiyeyê kêm bûne bo helketinên sersalê. Kewata gelo tu vê bi çi vedigerînî? Belê bi tekîd bo evê siyaseta serkeftî ya li Herêma Kurdistanê bo pêşêxistina kertî geştyarî û pîtedan bi geştyariya navxweyî ev êk ji wan faktera bûye ku ev bike ew keşe li Herêma Kurdistanê bête ferahemkirinê bi taybetî li Zaxo ku cihekê Stratejiyê gilinkê hey ku hewsnor e li gel Tirkiya. Bi hindê ku ev keşe bête berhevkirinê xizmetguzariyê pêwîst hebin. Bi taybetî ev keşe keşekê yê xêzanî bi xwe vedigiritin. Bi taybetî babetê Kornêşî, Piradelar û bazarê Kikebinê Zaxo pitiriya xêzana seredanê dikin. Bendê ev êk ji wan egera bûye ku Rêja çûna geştyara bo ji derve bi taybetî Tirkiye kêm bibitin. Belê kak Mişêr êdî ev e ev şev dawî şeva sersalê ye êdî. Bo ev şeve gel û berhevkariyên we çi ne ev şeve ew ê şevên din ciyawaztir be li Zaxo. Bi tekîd şeva du mahîkê ye. Programê wê dê pê programekê cêwaz be. Diyariyê agirîn dê êne helkirinê. Amadekariyê pêwîstê tatîne kirinê. Ew lijne geştyariyê geştûguzar bo bi xêrhatina mêhvana ku di rojê çûyî jî de hebîne di pêşwaziya mêhvana kin bo pîşandana cihê geştyarî. Zebariya û çalakiyê hunerî ew ê ku dê êne encamdan ku sê hunermend dê pişikdar bin. Pê umîdê ne zortirîn rêja geştyara amade bin û şêweyekê xweş evê sersalê jî bi rê bêxin. Belê birêz Muşîr Mihemed Qaymeqamê Zaxo û li Zaxo digel me bû. Gelê spas kak Muşîr.